Geryanekî xweş li bajarê Mêrsînê min kir. Lê hindekî jî mandî bûm, hindek jî westiyam. Ceylan ji Geverê ye. Ceylan tu çawa yî tu baş î ez binî? Baş im spas, tu çawa yî baş î? Xêr hati. Wey şikrê Xwedê ku tu kurmancî dizanî. Wey şikrê Xwedê. Mamosta Tuncay jî bi rastî ne kurd e lê êdî bûye kurdekî. Yanî ev hevaltî bi Ceylan re kiriye. Stranên kurdî dibêje û sohbeta wî û nêrîna wî, refleksên wî êdî bûne kurdî. Ew jî xelkê Melatî ye, çend bajarekî Bakur be jî lê ew ji Tirkê Melatiyê ye. Gîtarîstekî û her wisa goranîbêj û stranbêjekî navdar e li bajarê Mêrsînê. Tuncay tu bi xêr hatî ez bêjim. Yê me ku têne bajar û metropolan ewil zimanê xwe ji bîr dikin, dûvra stranê xwe ji bîr dikin, dûvra ew kultur her diçe wiha dihele lê belê tiştekî berevajî bûye. Ceylan stranên xwe jî li vê derê dibêje û mamoste Tuncay jî her du bi hev re gelek stranên xweş bi hev re dibêjin êdî wî wek kurdekî yanî. Tuncay tu qet kurdî nizanî qet kurdî ez çend tişta ji te Bipirse kurdî çi dizanî mesela? Roj. Roj. Tamam. Eger roj bizan be tamam eşma. Güneş. Bitirmişsin zaten yani. Kürtçe tamam yani. Nizanim ez zanim. Nizanim yani. Nizanim ê dizanin. Were. Gel were Bijî yek gulan. Qapî dere. Bacî xuşke fare mişke. Bijî yek gulan. Bijî yek gulan. Ew jî bes e. Gelek spas. Mala te avaka. Mikrofonê bide cê Ceylan em te nas bikin. Tu xelka ku derê ez benî? Ez xelkê Gewerê me. Navê min Ceylan. Ez li Mersîn zanîngehê dixwînim. Doskî yan? Na ez bayî me. Bayî. Belê. Ev e salek ez wê derê. Min du sala Amedê Çawa mesela tu qel li vê derê xerîbî dikişînî li Mêrsînê? Ez xerîbî dikişînim. Bes kultura me ya lê ye ya wer di cuda ye. Pir cuda ye. Tu strana dibêjî dengê te Ez strana dibêjim belê. Ji ku derê hatiye ev nexweşî ji ku derê gihiştiye? Ew niha ez hîç zarok bîm min stran digotin. Ez mezin bîm min got ka ez. Hevok wisa dest pê kirin. Dema ku ez zarok bûm li ber derê min ji xwe re digot. Ê te jî çîroka te ew çîrok e. Belê. Serçava tu stranê kî dibêjî bêtir stranê kî Ez her strana dibêjim niha ez dixwazim stranê Agirê Jiyan bêjim Helîn. Dibe? Qe kêfa min ji wê stranê re nayê tu zanî. Lê belê eger ku mirov li Mêrsînê be xerîbî û xurbet be ew stran jî li mirov xweş tê yanî. De baş e em guh bidine te û mamosta Tuncay. Gewrê bo zêrindekê çawreşê çawbelekê. Çavreşê çavbelekê Gewrê bo zêrindekê Çavreşê çavbelekê Çavreşê çavbelekê Kevê çima dilezînî Benda kesê namînî Ronya rojê dereve Şevên li vir tarî ne Li çiya zinar ezmanan xwînim Axa jîndarî jê hilweşînim Ger bê wargeh bim ez ê nemînim. Spas. Her hebî Ceylan. Zor spas. Lê ne xirab bû yanî. Saeta te xweş be. Spas. Dengê te xweş e. Mamosta Tuncay jî stranê kurdî dibêje yanî. Tirkek e wek stranekî kurdî de ji me re bêje. Xerîbim. Xerîbim. Rehmet li gora Seyda Mustafa Gazî jî ev e stran strana wî ye. E Tirkekî stranekî kurdî de ji me re bêje Ceylan li berê hîn kiriye. Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez tene binim yar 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 Xerîbim ez evdalım. Xerîbim ez bêxalim Ji kesê bedînalim yar. Canî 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 esmer bêrîwanî Canî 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 gulîlka mala xanî Lê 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 Lo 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 Bozgulê xizim zerê Keserê ser keserê.